Rêveberê Şirîketa Elektrîkê ya bajarê Hesekê Salah Hesen anî ziman ku kehreba Hesekê hîna mîna berê ji bendava Firatê digirin. Nêzî 40 heta 50 megawat digihêjin parêzgeha Hesekê. Şirîketa destpêkê kehrebê li ser saziyên giştî yên xizmetguzariyê belav dike û yê mayî jî dide taxan. Li gorî Salah Hesen, şebekeyên kehrebê gelekî ziyan dîtine, trans hatiye dizîn. Salah Hesen diyar kir ku Plana wan heye ku kehrebê ji stasyona Mebrûka bikişînin û bînin tevahiya taxên bajêr. Rewşa karebê bi giştî, dixwazim bêjim rewşa karebê bi giştî tişkî zêde zêde nehatî ji me re yanî tişkî zêde zêde li pêş neketî rewşa karebê bileqes wek dibêjim jêdera karebê mesder yanî mesder ew mesderê yanî. Yanî meselen 40 mêga heya 50 mêga ji mer tê ev berê jî û heta ane jî ev sedê ji mer tê ji bendava Tişrî, ji bendava Feratê ji mer tê 40 heya 50 mêgayî. Cana 50 cana 40 e. Ser mistewa parêzgeha Hesekê bi temametî. Ev 40 50 mêga em belav dikin ser xetê xwe yê esasî yek jê wek meselen ê avê, ê neftê, ê aş û arvana û firna evana divê qut nebin evana. Heya ji me tê divê ev qut nebin. Ê din em didin welatiya. Ê bermaya van em didin welatiya. Yek jê rewşa bajarê Hesekê ana. Netîca pirsgirêkên mezin mer derketin ev ev çend mehê dawî nexasim serê salê û vir de duzî baş li cem me çêbû. Şebekat, mihewlat, hundirê mihewla baş cem me çêbûye heta ana me kom jî kirine zêdî zêdî 40 mihewlî cem me yanî gelekî wek bêje derer pêr çêbûye zêdî 40 mihewlî. Ana hal hazir berdewam e, karê me berdewam e di bajarê Hesekê di hemû taxa de, di hemû taxa de lê wek bêje mezinbûna pirsgirêka, pirbûna pirsgirêka nahêle em zû bi zû bimeşin. Yanî ez karim bi bajarê Hesekê kareba gotê ana ji bajarê Hesekê de dor çar saeta tê her taxek. Dor çar saeta tê, du saet in çar saet in. Hal hazir dor çar saeta tê, serê sedî 60 65 încaz bûye. Bajarê Hesekê dor 65 ji sedî kehrebe ji wan re tê anaka. Ana rojên tên yanî ez dibêjim şolê ji niha heya mehekê bajarê Hesekê tev di wê kehrebe bêjêre. Wê tev di kehrebe bêjêre lê ev kehreba me wek kehreba berê yê du saeta heya çar saeta yî ne zêdî wiro. Sebeba wê kêmbûna kehrebê a ku ji me re tê. Çi qeysî em dextê dikin jî li Şamê li kesê ku ser kar disekin li sedê inu zêdî 50 mêga nikarin bedin. Ana rewşa me zêdî vê çênabe ema ana hal hazir rojên tên tefahumatin hene û em giyanê biryarekê jî belkî dest pê keyî nekeyî kêm zêde xeta mebrûka gerek ji me re were. Xeta mebrûka anaka kar tê dibe xeta mebrûka ji bendava Tişrînê yî ne bendava Feratê yî ji a Tişrînê yî. Ew jî wê bi qesir vê ji me re bê. 50 mêga 60 mêga dibe du mesdar ji me re. Du alî. Du alî wê fêde li parêzgeha Hesekê gişî bikin. Yani du alî. Em nabêjin wê serê 100% lê wê bibe serê.